Ev dibe sedema esasî ku xelkê me penaber bibin, xelkê me erda xwe valekin. Wek hûn zanin îro hêdî hêdî ev siyaseta ku rejîmê kir berî dehê sala hala demografî di mentiqê de biguherê, bide ihsaa 62 û heta niha ev siyaset îro bêtir mefaîlê xwe, bêtir ser erdê cihê xwe çêdike di rêya va icraatê ku ev layên siyasî, ev kesên ha bi vî rengî va qewanîn û icraata derheqa miletê me de derdixin yek ji wa qewanîna em bêjin ev esaya leşkerî ya ku vê taliyê ew kirine girtina hevalê me, hevalê PDKSê, hevalê me Haşim kesekî tu têkilî wî xeyrî meselê siyasî û tu têkilî wî derê eger dervê hudûda eger têkiliyê leşkerî nebûn tenê hevalek bû ji xwe re kar dikir sebeba girtina wî çima tu li mu'temerê Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya tu hazir bûyî piştî hatiye mala xwe efserê zêdeyê heyvûnî vekê ev heval girtiye binçave em nizal ku diye rewşa wî çi ye her wesa hevalkî me do hatine girtine ji dikana wî birine hevalkî me yê endamê lijna komîta mentiqî ye ew jî kesek musalim e kesek siyasî ye karê siyasî dike bê sebeb bê sedem ew jî ji dikana wî birine û ev karê dibin karê rojane taybet li ser partiya me tê kirin ev girtin ev xizmeta yekrêziyê nake xizmeta xelkê deverê nake ev tedîyeqekî wadih e ji bo neşata siyasî li Kurdistana Rojava bisekinînin wek yek alî bimênin bi rêya hêza leşkerî û hêza quwetê de em dîsa dubare dikin wek gelek cara jî me gotiye ev divê li xwe vegerin êşwa xurtir xwediyê hêzê mezin xwediyê firok û debaba nekarîn îrada mileta quweta hêzê eskerî îrada mileta bişkînin û bitewînin divê ev jî îstîfadê ji va tecaribê berî xwe bikin bi hêzê kes nikarî îrada miletê me bişkînê miletê me wek miletekî mucerib tarîxê de hatiye naskirin wê bimênê ser xaka xwe heger astengî îro derheqa wî de tên kirin astengiyê aborî ne astengiyê ew biraderê niha dikin meselê qewanînê zecrî ne ez dibêjim tevlo wa mesela em banga xwe dikînin miletê xwe ew hala îro dikin halek mueqete eredî ye ew hala aborî astengiyê aborî em îro tê re derbas dibin halek nemidomî ye hêviya me û banga me ji miletê me û bi taybet ji hevalê me û cemahîrê rêbaza Barzanî ku hijêkiriyê axa xwe bin zû bi zû axa xwe neberdin.